Belê temaşevan hêja bû gengeşekirina mijara penaberên Kobanê û pirsgirêkên wan û problemên ku ew rastî wan tên aniha bi me re ye ji ser sînorê Kobanê Birêz Farûq Hec Hecî Mistefa rojnamevan û nivîskar. Birêz Farûq êvara te bi xêr li hember rewşa Kobanê û rewşa ku penaberên wê rastî wê tên Tevgera Kurdî çi pêşkêş dike an çi wê pêşkêş bike? Bi rastî teban şev baş. Şev baş. Ez li Entab im, li bajara Entab im, Qedîqûn. Belê bibûre, fermo. Ciyan dibim, ciyan dibim yanî pir pir xweştir e ji jiyana xelkê me ê niha yanî teban tu rojnamevanî te bi xwe jî dît wa konê me bûyê yanî di nêv avê de diçe. Taban berî berî hîn vê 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 baranê û berî vê eve giştî hema jiyana jiyana ne kona de gelekî zehmet e û xisûsen xelkî min yanî Kobanê zû zû qebûl nake vê meseleyê ji ber ku zakîra wan de va meselana pir tiştên yanî zehmet dibînin lê ew tecawuz bû yanî bê mana gav kirin serda hîro jî ev di sêr du roj ne derbas bin bi baranên yanî baraneke pir mezin di vê Tirkiyê heye em nizim bajarê dînê jî eteqe ez bîn bawer im belkî heye heta belkî li Libnanê yanî bajarê Beyrûtê di bin baranê de mayî di bin avê de mayî û va û niha jî hîn hîn ev yanî wek yanî bi mane pêşî ye hîn hîn asifa mezin hîn nehatî hîn asifa mezin em kê çi bêje di kêlekê vê tevgera me Kurdî yanî bi rastî hema di vê di pirsa mirovatiyê de jî nikaribin qasî wê yanî ne ne xweda demîr bû yanî kesê wan ez wana yanî veqetînim ji siyasetê jî bi rastî hema ke însan ke mirov yanî ti ti yanî ti ti şiûrî mirovatiyê wan re naxewinê ku bi rastî ku hema qasî ew qîret û namûs û û şeref û ewa wan heba ev xelke wenî nediman. Di va em hîn belkî yanî Kobanî tenê hema teban ew tiştê wan di serî Kurda de hatî ev bîtirî çar sal in em çi çi haleyê diêşin Kobanî tenê sed û belkî 10 roj in em di vê haleyê derbas bûne heta niha nikan civatekê çêkin. Nikan civatekê çêkin ne ji bo Kobanî jî û ne ji bo Kurda jî hema civateke ji bo me yanî berjewendiya partiya wan ji ber ku ku yanî ku hema bes yek Yek îrade û yek reng were xewandin nikan bi wê ewe çêkirina. Ya wa merî nizane wê merî dibe ecêb wextê merî qal dike dibê hûn rexneyê me dikin. Niza merî kê çawa bike bi bê bê qiyada siyasî yanê ku fi'len kevin bûyî. Di 57 de heftarê hîro li ser sîngê xelkê me bûn, li ser sîngê bav û kalê me bûn, niha jî li ser sîngê me ne. Çi qasa merî deng dike gişkî xwedî înşaat teabîrê niha ne yanî remnan û temnan in yanî wek Lênîn Bab Mifredat Barzanî. Yanî bi rastî yek yanî rewşenbîrek yanî yekî hanî meselan muraqibî vê rewşê dike bi aciz dibe nizane çi bibêje bi rastî. Lê kêlekê wî, xelkê wî, diya wî, bavê wî, birayê wî yanî miletê me. Bi rastî ez hatim Entabê rûniştim lano ji ber ku ez ez min nedixwest rast yekî Kobanê werim ku bibêje we çi kir. Ez kê bêjim me çi kir? Em ne xwedî biryarê nin. Siyaset siyasetmendarê me tew haca me tune ne. Em tiştê yazî dikin boş e, em Facebook de yazî dikin boş e. Nizan bi rastî em li ber waqekî yanî ber rewşeke pir yanî yanî ez ez bi xwe yanî wek dibê kerbece bûme. Ez nizanim çi bêjim li ber vî ji ji vî miletî re û li ber van siyasetmendarên me ew ê hanê ku fi'len îhtilal û îxtisab kirine rewşa siyasî Sûrî ya Kurdî. Belê. Birêz Farûq ez dixwazim ji te nas bikim ji ber ku ez dizanim ku tu çû te seredana wan penaberan kir. Çi alîkarî pêşkêşî wan penaberan dibin û ji kijan aliyan ve û helwesta hikûmeta Tirkî li ser vê yekê çi ye? Bi rastî me yanî daîmen ême em em dixwazin yanî tişt lomeyê xwe bavên xeyrî xwe. Ne hikûmetê hikûmeta Tirkiyê teban kêmayî bike kêmayî neke ew ya yanî meselake yanî diwelî ye meselake siyasî ye mesalihê wê siyasî hene yanî ew ya jî kare mimkun mazatekê bi bi yanî bi bi civata diwelî re dike mimkun dexteke dixwaze bigîne ser me mimkun her tiştî dike. Ême lomeyê me dibe vegirin em ji xwe lome bikin. Ku me çi kiriye yanî em kê çi bikin? Yanî ez te re dibêjim tevgera me siyasî kurdî ji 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 110 ro ne 110 ro yanî bi mana sê meh û werqas ro heta niha civatek ji bo Kobanê çênekiriye. Lê nehîn nehîn be yanî heta ew civat Koban teba nûnerê Kobanê tê tune di we civata yanî lêvegera siyasî yanî teba ê Efrînê tewcî tune ye Efrîn bi xwe bi rastî hema nebe rewşê rewşeke pir Pir. Yani yani îxfaek mezin da diîşe Efrîn hatî Birêz Farûq. Efrîn kemal eno yani te xuyandin ku ku ne Kurd in. Yani em vê tiştî gişkî nabêjin. Bes tiştî hanî ku ev civateke siyasî bîma ev lêvegera siyasî ku ku civata xwe dorxe wek xelkê wek xêrî xwe çêke ku karibin gotarekê biweşî yani bişînin ji ji yani bîmane rêxistinên ê ê mirovatî rêxistinên siyasî ji civata navdewe yanî navdewletî bişînin yanî ev kesî hane ku kê mu'temerî Mosko çêkin Belê di roj birêz. pêr Beşar el Esed çi rengî ser me deng dike yanî bi rastî ez berî qala Tirkiyê bikim qalî Beşar el Esed bikim qalî bikim dibe em Kurd bi xwe em gihîştine kîşe ev çar sal bû yaw çar sal bû ev em di vî arî de yanî diîşine. Belê. Çar sal bû em rastkevin serê me li ser erdiyê. Birêz Farûq ez. Yani em nizanim va va qiyadatana û va partiyên me em nizanim çawa tevdîra me dikin. Birêz Farûq ez di vê babetê de dixwazim ji te nas bikim yanê ev deh roj in û du hefte ne derdora du hefte in lêvegera siyasî hate çêkirin û pirsgirêk û nakokî di hundirî ENKSê de çêdibin. Yanê pirsa ku li vir tê kirin Destpêkê de Efrîn û Kobanê hatin jibîrkirin û aniha jî nakokî her wiha zêde dibin, bêtir dibin di hundirî tevgera kurdî de. Yanî ev ne tê wateya ku cudabûnek siyasî bandora wê li ser erdê, li ser nexşê jî heye? Hemen yanî va tiştê hane çêbû yek jê yanî ew dibê hurûbî lil emam bi erebî dibêje bi rastî yanî qusirê miaf kinim kurdî nizanim çawa tê yanî merîk wane bê biwînê ev yanî ev xîlafatê hane çêkirî ji xwe yanî keeno ji wan re ji ezmîn dakete erdê ku ji bo hecetekê çêkir ku hemin civata xwe bi serî nekin heta sedî belkî dihûnî yanî ew misteşarê serokê herêm serokê yanî hikûmeta a herêmê Wî ew kir ino her du encûmen jî bi mane mesûliya vê vê rewşê re dikin. Yanî ne ne ino tev dem tene ye û ne ino meclis weten wetenî yanî bi mane ew ene kesê tene ye. Her du jî vê meselê re yanî bi mane berpirsiyar in ji ber vê meselê re. Ev ji xwe pê yanî pê hicet û pê pê muberrata çê dikin ku karibin civata xwe tê nekin. Çimkî yanî her tişt ji wan re mutewefir e bi rastî ji te re bêjim her tişt mutewefir e. Yanî bi mane careke nafikirin ino mesela ez niha ji te re dîsarek bînim mesela kek Mistefa Cum'a bi çi rengî çû gihîşte Swêdê bi çi rengî çû gihîşte Swêsere û Ebûtalî pê re lucû dest neket. Yanî nizanin ino ku fî hal û ewda tefaqan bibin wa rewşa Sûrî rewşa Kurdan gelekî pîs bê war rewşa xwe bibe rewşa yanî mesela kek Mistefa Cum'ayê ala sebîl misal يعني سامه ودهر ودربه سبني حتى ما دنگي مثل جمعه يعني او او شخصتي وقف خبات ووقف او كريه براسي يعني اف مسيره هاني مثل جمعه عيشه ومسيره حرق حرق قيادتي ما يبقى بها وسبا وحتى حكومتها هريمه وسبا وسرق برزانجي يعني از باور نکم حتى فرق وربه بله برز فاروق حتى بر Belê Brêz Farûq Hecî Mistefa nerîna te giha me. Zor spas Brêz Farûq Hecî Mistefa rojnamevan û nivîskar ku tu ji Entabê bi me re bû dem baş.